Encumena Jinên Sûriyê û Yekîtiya Mamosteyên Reqqa îroj bi komxebatekê rewşa jinan di nava qada perwerdeyê de nîqaş kirin. Bi dehan jinên nûnerên saziyên Rêveberiya Xweser û çalakvanên jin beşdarî komxebatê bûn. Di komxebatê de rewşa jinan a di nava sektora perwerdeyê û astengiyên ku jin pê re rûbirû dimînin hatin nîqaşkirin. Her wiha hate gotin, ji ber hişmendiya mêrperest hinek jin di nava civakê de ji mafê xwendinê bêpar dimînin û pêwîst e ew hişmendî were jinavbirin. Beşdaran jî nêrînên xwe parve kirin û teqez kirin ku divê pergaleke wekhev bê avakirin. Me îro komxebatek li ser rewşa jinan a di nava sektora perwerdeyê û astengiyên ku jin pê re rû bi rû dimîne li dar xist. Ev mijar mijareke berfireh e û pêwîstiya wê bi gelek civîn û komxebatan heye. Lê me xwest ku em gelek nêrînan di mijarên cuda de werbigirin. Di komxebatê de jin ji gelek sazî û rêxistinan beşdar in. Armanca komxebatê jî ew e ku civîneke serwext û perwerdekirî bê avakirin.